Berêz Mafperwer nûnerê parêzgeha Hewlêr û Wezareta Navxwe amade bîn çavdêriya prosê dikir we lijna berêwberdinîş ya amade bî û prose rêve dibir. Berindê zor bi şêweyekê azadane û şefafane prose her sê prose rêve çûn. Bes wek hêng zanin bo postê emîndar du berêz berbijêr bûn. Berindê mesela ferza Emîndarê giştî, encamê emîndarê giştî vê gavê hêng zanin hatine ragihandin û dênûkeş bûn ku tefasîla bêjîn ku di encamê wê de 902 kesa dengê xwe da. Li van 902 kesa 10 deng spî bîn, çarîş poçel bîn, mane ve 888 deng. Li van 888 deng de 546 denga mamosta Selaheddîn Mihemed Behadîn înan ket ket rêja 61 û nîv li sedê, mamosta Ebubekir Karwanîş 342 deng înan ket ket rêja 38 û nîv li sedê. Vê çendê mamosta emîndar mamosta Selaheddîn Mihemed Behadîn bî emîndarê Yekgirtû Îslamî Kurdistan bû xûla heştê. Ji berindê Taban nik zan me berîn giş behs kir bî amaje me vê çendê kir ku du li ser sê lazim e denga bînîtin cewla yekê belam diyar bî berêzan dadweran û lijna evê komîsyonê diyar bî madem du berbijêrin razamendiya endamê kongrê taban dest dana dengdanê ke cewla yekê her kesekê pêncel sedê zayê êk bînîtin bîte emîndarê giştî berindê ev prose bi vî şêwazey kotayî hat. Demîn teve encamê her du hilbijartinê dî ke pênc kes dê hêne diyarkirin bo destey baloy çavdêrî û du kesî jî yedek. Ew reng e heke ev şeve ji derneçin sibey encamê towa derbiçin û her wetif endamê serkirdayestî ke 43 kes in 16 kesê hatîne destnîşankirin wek berpirsên malbenda pêştir ber bi jêr bîne mane ve 27 kes sibeynê biryar e ew 27 keseş bêne encamê towa bêne ragihandin we karê dîkeş demîn neve stratejiyet hêlêt giştî û stratejiyet karê girtû Îslamî Kurdistan we witara berêz emîndarê giştî û belaxa kotayî ew demîn teve bername bû sibey. Zor spas. Ne ew 27 hatîne hilbijartin proseya hilbijartina kotayî hatî bes encam ragihandina encam waye mayî.